وەزیرە دەربەیە ئەمریکا ڕاگەهاند کە وڵاتێ وی وێ لە سەرکردایەتیە هەفپەیمانیە ناودەولەتیە دژی ڕێخستنە تەرۆریستیە داعشێ لە سووریە بەردەوام بە. ڕۆژە چهارشەمێ شەشێ هەیڤادوو 2019 وەزیرên derveyên heftê û neh welatan hevpeymana navdewletî ya dijî Daişê bi serpiriştiya Mike Pompeo wezîrê derveyê Emerîka li Washington kombûn. Mike Pompeo li miyana kombûnê ragihand ku awayê şerê dijî Daeş wê bêguhertin û vekşandina hêzên Emerîka li Sûriyê newate ya bi dawî hatina şerê dijî terorîsta ye. Wezîrê derveyê Emerîka amaje bi wê yekê jî kir ku welatê wî wê li serkirdayetiya hevpeymana navdewletî berdewam be, lê ji niha û pêve wê şerê serbazî nekarê wan yê pêşî be, wekû amajeyekê ji bo destpêkirina qonaxa duwem ya şerê dijî Daişê. Mike Pompeo her wiha dazanîn ku Daeş hînma ye wekû metirsiyekê û êrîşekê li ser ewlehiya cîhanê û tekez kir li ser bi dawî hatina wê rêxistina terorîstî.